Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gane sûretê Mulk ayeta 19. Rabbê alemê ka çi emr û fermana li me dike em guhê xwe bidinê de. Bismillahirrahmanirrahim. Ewelem yarew ma qey evan kesa evan kafira namêzênin îla teyrî ma ji xwe re li teyra namêzênin fewqehum go ser warena safatin go baskê xwe pirtê xwe divekin we yeqbîzne û digirin baskê xwe divekin û digirin divekin û digirin. Ma yumsîkuhunna ti kes wan wê dê nadê sekinandin li hewayê îlla Rehman ji wî Allahê Rehman pê ba. Yanî kê ew qewet, ew program daye wa ku baskê xwe bigirin û vekin û nekevin. Ji Allahê Rehman pê va ti kesekî ev program û ew qewet nedaye wa. Înno bi kulli şeyin basîr. Allah Teala hemû tiştî dibîne. Heyja Allah Teala ji hemû tiştî heye. Yanî mesela em nikarin kaxezekê, em nikarin tiştekî li hewa bidine sekinandin. Lê Allah Teala wa teyra ka ev teyara ku mesela bi hewa dikeve, mesela dînemoyê wê heye, ew benzîla wê heye, ayşe pîlotê wê, kaptanê wê hene, nizam çî wê heye, ew motora wê, ew qatiştê wê hene. Yanî ji ber xwe ew teyare li hewa nasekinê, lê evan teyra wê çilo li hewayê bisekinin. Ya helbet yê ku wa teyra li hewa dê sekinandin, ew qewet û ew zanebûn daye wa, ew program daye wî teyrî, helbet Allah Teala ye. Emmen hâze lezî huwe cundun lekum yensurukum min dûnir-Rehman. Ma qey avanê ku hûn dibê avana eskerê me ne, Alîkarvanê me ne, qey ew ê alîkariya we bikin û we ji ezabê Allah Teala we xilas bikin, yanî ji xeyrî Allah wê kî we xilas bike? Yanî ev ê ku hûn dibê alîkarvanê me ne, eskerê me ne, qey ew ê we xilas bikin ji xeynî Rehman? Yanî ew ê ezab ser we bidin alîkî? Na. Înil kafirûne îlla fî gurûr. Kafir at xapandinê de ne. Yanî ev her tim kafir hatine xapandin ya û dibê eskerê me heye û nizam sinetê me hene û teknolojiya me heye û nizam çî me heye. Evana yek jî nikarê we ji ezabê Allah Teala we xilas bike. Gava ezab hat ne qeweta we, ne sinetê we, ne teknolojiya we, ne filanê we, ne bêvanê we tiştek nikarê Ezabê Allah Teala ser we bidê alîkî. Emmen haze lezî yerzuqukum ya ew ê ku rizq didê we, ew Allahê ku rizq didê we. În emseke rizqehu heger ew Allah Teala rizqê xwe li ser we qut bike, mesela vê barana ku dişênê, heger wê baranê ser we qut bike, Kî wê rizq bidê we? Kî wê baranê ji we re bişênê? Ti kes nîne newno. Yan ku Allah Teala baranê neşênê wê kî bişênê? Ê? Bel lecû fî utûwin we nifûr. Evan kafira diçin û tên di quretî û kubariya xwe de û bazdana ku ji heqiyê baz didin îmanê baweriyê bi vê heqîqetê nayênin. Efemen yemşî Efemen yemşî mukîben ala wecîhî ehda Gelo ew ê ku wilo ser rûyê xwe ketiya û dimeşê ma ew ê bêtir di hîdayetê de ya? Em men yemşî sewîyen ala sîratin misteqîm Yan ew ê ku di nîvê rêya rast de dimeşê gelo ew ê ser ya rast de? Ka bêjin. Yanî divê evan kafira ser rûyê xwe ketina û dimeşin birê ve diçin. Gelo ev li ser ya rast in? Na. Ew ê ku li ser rêya musteqîm, sîratûl musteqîm a ku Allah Teala şiyandiye riya pêxembera, ha ew jî ser ya rastî ye. Qul tu bibêje, ya Muhammed ji wan e, Huwellezî enşeakum, ew Allahê ku hûn ji tunebûnî çêkirine. We ceale lekum-s-sem'a û guh daye we. Wel-ebsare û çav daye we. Wel-ef'idete û qelb dane we. Ha ev a. Qelîlen ma teşkurûn. Ev hûn çiqa hindikî şikir dikin. Mêza Allah Teala dibê min guh daye we. Min çav daye we û min qelb daye we. Hûn hindikî şikirê min dikin. Yanî mana vê çi ya? Şikir yanî teslîmiyet û îbadet û taet û teslîmiyet bi guh çêdibê, bi çav çêdibê, bi qelb çêdibê. Yanî van organa, van adayê ku min dane wa, ev guhê ku min daye wa, hûn hindikî di rizaya min de dişixulênin. Ev çavê ku min daye wa, hûn hindikî di rizaya min de dişixulênin. Ev qelbê ku min daye wa, hûn hindikî di rizaya min de dişixulênin. Yanî zehftir hûn vî çavî, wî guhî, wî qelbî hûn di heramî û bêemriya min de hûn dişixulênin. Yaw ev çav Allah Teala daye ma ka mêzên bi vî çavî em bêhtir li helaliyê dimêzênin an bêhtir li heramiyê dimêzênin. Ev çav her tim mesela 24 saete li televîzyonê dimêzênî. Di wa televîzyonan de fahşatî û çepalî û bênamûsî û bêedebî û deyûzî û bênamûsî derbas dibî. Em bi vî çavî daîm li wa dimêzênin û guhê me jî li ser wa dengê filîma ye. Û qelbê me jî wê difikirê. Ev guh, em ê 24 saete li wa kilama û şerqiya û dengbêja û stranbêja û sanatçî û şerqîciya guhdarî kin. Ew şerqiyê we, ew kilamê we hemû tiştê fehş û çepel û pîs in. Yanî Allah Teala gotiye şikrê min bikin. Ev hûn çiqa hindikî şikrê min dikin yaw? Şikir çi ya? Nawe tu bi devê xwe bê ya Rebî şikir ji te re bê te çav daye min, ya Rebî şikir ji te re bê te guh daye min. Şikir ne ew a. Şikir ew a her nimeteke ku Allah Teala daye te, tu di rizaya wî de tu bişixulênî. Bê ji bo çi ew nimet daye te, tu wê nimetê tu di cihê wî de tu bişixulênî, ava hingî bû şikir. Got te bi guhê xwe te li tiştê qenc û baş te guhdarî kir, eva te şikirê guh kir. Te bi çavê xwe te li tiştê qenc û baş te mêzand, eva te şikir kir. Te bi wî destê xwe te li tiştê qenc û baş te kir, eva bû şikir. Ew lingê te tu bi baskî tiştê qencî ve meşî, eva bû şikir. Yanî şikirê her nimetekî ew a ku tu di rizaya wî de tu bişixulênî. Ew wana got tu memûrê dewletekê bî. Tu dewletekê de tu memûr î. Yan tu li ser şirketekê mesela tu di şirketeka şexsiya de tu dişixulî. Ew erebe û mekîne û cîhaz û firax û miraxê wê şirketê yan yê wê dewletê yê wê daîrê. Tu ne di wezîfa ku dewletê musade kiriya. Tu ne di wê erebê, wê cîhazê, wê wê filanê, wê mekînê, tu ne di wir de bişixulînî, dewlet bi te behesê, wê te ceza kê yan nakê, wê te ceza kê. Yanî wan malzemê daîrê, wan erebe û cîhaza filana bêvana, wa ereba filan te herê di elehiyê dewletê de, tişta ku dewlet gotiye pê neke û tu pê bikê, wê dewlet te ceza nekê? Belê. Ew şirketa ku tu lê dişixulî, çi dibê bila bê, şirketeke çiqa piçûk jî bê. Tu wan mekîne û cîhaz û firax û miraxê wê wê şirketê, tu herê di elehiyê wê şirketê de ne di wezîfa ku şirketê musade kirî de tu bişixulênê, xwediyê şirketê bi te behsê wê te ceza kê an na? Wê te ji îş ji şirketê bavêjê an na? Wê te bavêjê. Ê Allah Teala jî dibê min ev çav daye te min negotiye pê li heramiya mêzêna. Min negotiye pêl pîrekê rût û tazî mêzêna. Min ev guh daye te min negotiye pêl şerqî û kilama û seb û xeybetê û li wa dîzî fîlmê fehş û çepel û wa tiyatro û sînema û dîzî fîlmiya û kilama û şerqiya min negotiye bi wî guhî li wa guhdarî ke. Ê deka guhê me 24 saeta li va şerqî û kilama çi kurmancî bin çi tirkî bin çi erebî bê ferq nake. Evan kilamê guhane hemû tiştê fehş û çepel û bêedeb û bêedebî û bêheyayiyê re kilam dikin. Ev hûn çiqa hûn hindik şikir dikin. Qul tu bêje, ya Muhammed, Huwellezî, ew Allahê ku zera'ekum fil arzî, hûn bela kirine li ser wê erdê, hûn xuliqandine, û we îleyh tuhşerûn, û hûn ê dîsa vegerine bal wî. Hûn ê vegerine bal wî ba ji bo ku hesab bi we re bibînê. We yeqûlûne, û van kafiran ji bawermendan re dibêjin, Meta hazel we'dû, ka ev soza Qiyametê, mehşerê kengî ya? Yanî ka kengî ya? În kuntum sadiqîn. Heke bira rast a, ka kengî ya? Û li henekê xwe dikin ha, ava kafira vê sualê ji henek û tinazî ve dipirsin. De ka kengî ya? Kengî em ê sax bin wê Allah Teala me carekê dî sax bike û me heşr bike, me kom bike. Qul tu bêje ya Muhammed ji wan re, Înnemel ilmu îndallahî. Ilmê wê yanî roja qiyametê ilmê wê li cem Allah Teala ya. Ez nizanim. Kengî wê qiyamet rabe, kengî hûn ê sax bibin, wê Allah Teala kengî we kom bike ez wê dê nizanim. We înnema ene nezîr. Ê min ez hişyarvan im û xilas. Wezîfa min ew e ez we hişyar bikim, ez we bitirsênim. Bi heyra filan kes heyja we ji we hebe, piştî mirinê re saxbûn heye, wê Allah Teala we heşr bike, yan cennet yan cehenem li pêşiya we ye. Wezîfa min ev e. Wezîfa min ne ew e ez ji we re bêjim filan wextî ye. Ez wê nizanim. Allah Teala ji min re negotiye. Felemma ra'ewhu çi zamanê ku ev kafir ezab dibînin zulfeten ku va nêzîk e. Ku va nêzîkî wa ye. Sî'et reş dibê, me'dê wa pîs dibê wucûhul lezîne keferû rûyê vayê kafir wilo me'dê wa pîs dibê, reş dibê. Û weqîla û ji wa re tê gotin ev dergevanê cehennemê evan zebaniyê cehennemê ji wa re dibêjin Hazel lezî kuntum bî teddeûn ha eva ew tiştê ku ji we re hatibû sozdan ha eva ew tiştê ku we îdîa dikir yanî ku we digot em sax nabin. Ha ev e tişta ku we îdîa dikir, we digot wela saxbûna piştî mirinê nîne û ezab nîne, aha va ye. De bixwinî dî. Qul tu bêje ya Muhammed. Ji wan re bêje, Araeytum. Ya ka ji min re bêjin. In ehlekenî Allahu we men me'ye. Eger Allah min û vayê bi min re bibe hilakê. Ew rehîme ne yan rehmên me bike. Yanî heger Allah Teala min û va hevalê bi min re ku îman anîn me bibe hilakê her wekî ku hûn dibêjin. Yan jî rehmên me bike ezab nedê me. Femen yucîrul kafirîne min ezabin elîm. Wê kî va kafira xilas bike ji wî ezabê bi êş. Kes nikare wa xilas bike. Qul tu bêje huwa Rehman. Ew Rehman e. Ew Allahê ku em îmanê pê tênin Rehman. Mana Rehman çi ye? Yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin, çi kafir bin, çi însan bin, çi heywan bin. Amenna bîhî, me îman û bawerî pê aniye. We aleyhî tewekkelna û me xwe spartiye wî. Fesete'lemûne men huwe fî zelalin mubîn, Hûn ê pey nezanibin ka kî di rê şaşîtî ka eşkere de ya. Gelo em e di rê şaşîtiyê de na yan hûn e di rê şaşîtiyê de ne? Hûn ê ji xwe re zanibin. Yeke din e ya Muhammed ji wa re bêje. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re, Araeytum, gelî kafira, ka ji min re bêjin. În asbaha maukum gawren, Heger ev ava ku hûn divexwin, Ava we di erdê de biçikê, noq bibê, yanî kehniyê we ziwa bibin, bin erd bibin, bi erdê ve herin. Ev kehniyê we, sontajê we bi erdê ve herin, winda bibin. Femen ye'tîkum bîma'in me'în, Wê kî aveke ku derkeve wê ji we re ênê? Ka bêjin. Yaw ana ev kehniyê we yan ev sontajê ku we lê xistiye we derdixin heger ku Allah Teala wê ava we biçikênê, bi erdê ve winda bike, wê kî avê ji we re bêne? Ka bêjin ey kafirno. Helbet em cewabê didin bê Allahu Rabbuna we Rabbul Alemîn. Ew Allahê ku Rabbê me û Rabbê alemê ye ew ê avê ji me re derxê. Ti kesî dî nikarî derxî. Belê. Sûretê Mulk jî li vê derê qediya gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja em ê êdî weşana xwe bigirin û em ê êdî dest pê kin bi sûretekî din înşallah me di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin.